پارلمانتارێکی کورد لە پەرلەمانی عێراقێ دبێژە ku پەکەکە شنگالی ڕێگریە لە ڤەگەرە ئیداریە شەرعیە شنگالێ دکا ji ber li gorî rêkeftina navbera Hewlêr û Bexdad vî bû îdara vegera şingalê. Şêrwan Dûberdani parlamenterê partî li Encûmenê Nûnerên Iraqî ragihand ku berdewam hejda şebî di pêdana çek û mûçe bo çekdarên PKK li sinûrê qeza şingalê berdewam e. Ji ber piştevaniya hejda şebî PKK rêgiriyê li vegera îdariya şerعiya şingalê dika. Heroha Dûberdani da zanîn ku Bexda û Enqera li ser dûrxistina çekdarên PKK ji şingalê rêkeftina, çaveriya bikaranîna hêz tê kirin. Di çend rojên borî de jî Fazil Fetlawî parlamenterê hevpeymaniya Fetih li Perlemanê Iraqê di lêdwanekê de got ku hikûmeta Iraqê ferman fermandeyên serbazî kiriye ku bi mebesta bidawîanîna çekdarên PKK li şingalê ji nav xaka Iraqê alîkariyan ji bo Tirkiye pêşkêş bikin. Ji aliyê xwe ve jêderekî ji nava şingalê ragihand piştî encamdana şer û pevçûnan navbera çekdarên PKK û artêşa Iraqê de li dema borî de çekdarên PKK rolê çiyayê şingalê kirin û li çiyayê şingalê bicihbûne. Heroha Qadir Qaçaq berpirsyarê liqê şingalê ê Partiya Demokrata Kurdistanê ragihand heta çekdarên PKK û hejda şebî li şingalê ne rewşa bajarê şingalê aram naba û derbederên şingalê navegerine ser zêdên xwe. Hevde Mihemed Xelîl Qaymeqamê Şingalê got ku çendîn car îdariya şerعiya şingalê hewla vegerê daye lê çekdarên PKK û hejda şebî rêgirî li vegera îdariya şerعî kirine. û ji bo arambûna rewşa şingalê û vegera derbederan divê çekdarên PKK û hejda şebî şingalê werne derxistin.